Carekedin Agir bi çiyayên Efrînê ket lê vê carê hejmarek mezin ji darên siruştî û darên welatiyan da berxwe û şewtan. Duh roja duşemê parça vîdyoyek li ser tora civakî hate belavkirin. Tê de agirek bihêz bi darên zeytûnan yên welatiyan her wiha bi darên çiyayî yên gundê Hopka yê navçeya Raco ketiye. Di parça vîdyoyê de ku hatiye belavkirin tê de bi sedan dar hatine şewtandin û ziyanek mezin gehiştiye darên zeytûnan ku di çarçoveya çend rojên bê de wê qonaxa yekê ji berhevkirina zeytûnan dest pê bike. Li gor agahiyan ku bi sedan dar hatine şewtandin, ku ji destpêka sînaryoya şewtandina dar û çiyayên Efrînê, ew car ya herî mezin bû ku ziyana herî mezin gehiştiye mal û darên welatiyên Kurd. Tevî hebûna endamên komspî yên beravaniya sivîl ku beriya demekê 105 endam ji deverên ku ketine bin destê rejîma Esedê hatibûn Efrînê da ku bi karê xizmetguzariyê rabin, lê ew agir gelek dar li xwe girtin û tîmên beravaniyê xwe negihandin cihê şewatê, ku di encam da darên welatiyan şewitîn. Ew yek bû cihên erazîbûna xelkê ku ji ber xemsarî û neguhdanê ew dar hatin şewtandin. Ji ber ku zeviyek ne asê ye û bihêsanî endam û otomobîlên agirvemirandinê karîbûn xwe bigînin cihê bûyerê û agir kontrol bikin. Ji destpêka hatina grupên çekdar ji nava Efrînê û her yek ji çiyayê hawar û çiyayên gundên Raco Cindirê Somabata û taxa Zêdiyê ya navenda Bajêr û navçeya Şera û taybet gundê Meydankê hatine şewtandin. Bê ku kesê pê rabûne werin sizadan yan werin dadgehkirin yan herî kêm sînûrek ji wan re were dayîn.